Bila ew xaniyê me xweşik derkeve. Em hene wisa dikine. خدای قبول نکه، خدای قبول نکه، خدای قبول نکه. اره اره. خدای قبول نکه انشالله. خدای قبول نکه انشالله. یا الله یا رحمان یا رحیم. خدای قبول نکه. Hemen jûri Tamam. Kat tek tek Hacı abi. Tuvalet miydi? Türkiye'nin yukarısında hayvan çiftlikleri var. Oradan nasıl geliyor onu Abi anlamıyorum. aşama aşama herkes kendi kanalı hayvan besicilerin akıttığı sulardır. Yani kendi ahırlarını yıkadıklarında. Berî bina xanî bila xanî derkeve. Têdî bînayekê zelal derî. Xwe ala. Yorek berdire sürü diyor. Ev her tu Sacarek reis ser serfir de hat. Tamam devam. Em kan ji xwe divê deriyê xwe rûnên, em kan pencerekî vekin, em ji bîna îdare nakin, ev av û ev kurmkû kêzik tev nava çavê me dane, welat tev xestalqe ketiye canê me, em tev nexweşin, em ê çap bikin. Ev îro qoz qocaman hikûmet e, belediye, ev yek nikare vê avê bisekinîne, yek nikare vê çop û çepeliyê ser me helîne. Ev çawa çî bû qê Bisilmanî nemaye. Wallahi gava mer Bisilman be mer vî tiştiyanê naxe ser çavê hevalê xwe. Torna me em divir îdare nakin. Tev pîsiyê bên jê tên, kurm jê tên, mêj jê tên û em îdare nakin. Xwedê divê em ji vir re bar bikin. Tev jê nexweş ketine îmkana wî îmkana vî meheleyê tune yani ji vir heta kortê îmkana wî tune gelek temîz bikin bila xêra dê û babê xwe. Eravêga şeş daîrê min li vir hene û markêt heye û şeş heb kirêşiyê min di vir de heye. Ev kirêşiyê min jî dibe em ê derkevin herin. Ez ber vê avê îdare nakin û vêga ev xanî jî me çêkiriye li boşê. Ev pîtîka hanê tev tê. Millet dibe em ê tev ji meheleyê derkevin herin. Ava kirêşiyê min şeş heb hene dibe wela hera em ê derkevin xaniyê min boş bîne li vê derê. Em dixwazin ku ev der çêbe. Yani sahabiyekî lê xwe rabe. Em ne rayê xwe jî dinawan em ê rayê xwe bişopînin, em xwedayê xwe û ne kesî. Kêrî feqîra jî nayên û kêrî kesî nayên. Vê ava genî em mirin. Em mirin. Derdê em derdê ku em dikişîn kesê natîne du peyve ji xwe re giriya me ketibû çavên kesên kar û çavên zêraniye. Ketibû devê me. Em xwarin dixwin dikeve xwarina me. Dilê me digera em diwerişin. Em dawa îmana wan dikin ku vî îşî safî nakin. Em jî temam. Ne ji vê bîna genî îdare dikin. Wallahi dikevine çavê min, dikevine pozê min, dikevine çavê me dêbarê nikarim razêm. Ne deriyê balkonê dikarim vekim. Ne tiştek bikim. Bila sebebiyetê lê bikin. Em ku verin. Axa dilê min dibê ye. Ez anme vê mehela hanê ye. Ez dikim û nakim ez ji kermêşa îdare nakim ji mêşê ye. Ji bîna genî ji bîna rîxê ye. Ez îdare ji bîna rîxê ye. Ez ê derê me herime ku derê ye. Ne weled û ne telet. Herim poxana deriyê kî? Vêga ber vî avanê em îdare nakin. Belediye başkaniyê me heta yetkiliyê wan kî ye? Ya bila îstifa bikin rabin, em ê rabin herin şêxê ji xwe re. Û ku îstifa nekin, ji xwe re ew jî li xwarinê bigerin, ji xwe bila em ê jî di vî halî de bin. Em ê çi bêjin? Yaklaşık 8-9 aydır biz bu halde yaşıyoruz. Burası bizim yeşil alanımızdır normalde imarda. Başvurularımız hiç sonuç vermedi. Benim son 10 gün içerisinde iki çocuğumu SSK'ya yatırdım enfeksiyondan dolayı. Bir çare bulunmuyor. Bunun çaresi sadece bir çukur açıp vidanjörle atılabilir. Logara dökülmeden bu hal edilebilir. Hepsi de bir 50 bin liralık bir paradır. 50 bin liralık bir paradır. Yani bu kadar boş veriliyor. Biz tek umudumuz seçime yakın belki yapılır. Ondan sonra zannetmiyorum. Hani çok zor durumda yaşıyoruz burada. Bizim bütün çocuklarımız burada tehdit altındadır. Yapacak da hiçbir şeyimiz yoktur. Belediye Belediyenin sorunudur. Hiç kimse çevreye veyahut da valiye atmaya hakkı yoktur. Çünkü şehrin içine girmiştir bu sorun. Teşekkür ediyorum.